Wekî me got bîneran hêja em ê behsa rewşa Qamişloyê bikin ku îro komek ji hêzên ewlehiyê yên Şamê derbas bûn. Niha nûçegihana me Ciwana Cuma bi rengekî zindî li gel me amade ye. Ciwana dema we xweş be. Îro tu ji destpêkê heta dawiyê jî bi wan re bû û heta tu gîhaşt cihê ku dê lê werin bicîkirin. Tu dikare derheqê tevgera wan, çûn û hatina wan yanî îro Di derbasbûnê de çi qewimî, rewşek çawa li vê derê nava Qamişloyê rû da, him jî di dema ku çûn wê derê çi gav hatin avêtin, wê li kwî dere Qamişlo werin bicîkirin li gor agahiyên we? Belê Alan, destpêkê ez bêjim ez niha li çarkoşeya ewlekariyê di Murabba El Emnî de me ku gelek axaftin hatin kirin ku wê çarkoşeya ewlekariyê bi giştî têkeve bin denetîma van em bêjin kesên ku derbas bûne hêzên ewlekariyê yên hikûmeta Şamî an ku Emn El Am lê ev yek ne rast in. Ha hevkarê min Besam Kabila dîmen bidê xuyanîkirin ez hatime vê derê ji bo ku ez vê yekê belge bikim. Ew avahiya ku tu dibînê Alan Him ala rejîmê, him ala yanî hikûmeta Şamê ya veguhêz li ser e, him jî ya hêzên ewlekariya hundirîn li ser wê avahiyê ye. Ew avahî tenê, tenê ew avahî di nava çarkoşeya ewlekariyê de wê ev hêzên hikûmeta Şamê wê tenê di vê avahiyê de bi cî bibin. Wekî din li tu devereke din bi cih nabin. Hejmara ku vê sibê me gotibû 100 kes derbas bûne, niha ji xwe ez li nava wan bûm û fermandarê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Birêz Siyamend Efrîn bi xwe jî ji bo Ronahî TV ragihand ku hejmara va ev kesên ku hatî 90 kes in, ne 100 kes in, 90 kes in hatin ji xwe derbasî civînê bûn, li ser hinek mijaran nîqaş kirin. Wê tenê di vê avahiyê de bin, derdora wan jî giştî hêzên ewlekariya hundirîn in. Tu liv û tevgerekê wê li nava bajar nekin alan ji bin yanî di bin denetîma hêzên ewlekariya hundirîn de ne mirov dikare bi vî rengî bêje. Gelek kes yanî metirsî di nava xelkê de çêbûbû ku di nava çarkoşeya ewlekarî Mureb El Emnî de derkevin, biçin sûka û li nava bajar bigerin lê tiştekî bi vî rengî wê tune be. Wê li nava vê nuqta xwe bin eva ku niha min ji wer da xuyanî kirin wê di vê derê de bin hetanî meseletê entegrasyonê, demcê, were çareserkirin paşê jî wê biçin cihê ku jê hatin. Li gorî agahiyên ku me bi dest xistî 90 kes niha wê li vê derê bi cih bibin. Alan ji xwe civîn heta vê kêliyê jî hîn dewam e. Niha civîna wan xilas bi. Wezîrê wan yê karê hundirîn her wekî yê parêzgeha Hesekê wê ew derbasî cihê xwe bibin wê ji vê derê biçin. 13 erebe li gorî agahiyên ku me bi dest xistî wê bi wan re biçin. Tenê wê 15 erebe li vê derê bimînin û 90 kesên ku girêdayî hikûmeta Şamê nin wê li vê çarkoşeya ewlekariyê tenê wê di wê nuqtê de bimînin. Alan piştî lihevkirina dawî ya di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk QSD û hikûmeta Şamê de li ser lihevkirinê gelek xal hene ku li ser rûyê erdê werin cîbicîkirin. Xala yekemîn agirbest bû hat pêkanîn. Xala duyemîn jî niha îro du roj tê pêkanîn. Ew jî derbasbûna bajarê Hesekê li nav çarkoşeya ewlekariyê, xalên berê yên rejîma Be'sê û a din jî bajarê Qamişlo bû. Ji xwe va îro dema derbasî bajarê Qamişlo bûn alan yanî ne weke Hesekê berbelav bûn bû yanî tu gule nehatin berdan. Rasta rast hatin û li xala xwe hatin bicihkirin û niha civîn di navbera him asayîşa vê derê de û hêzên ewlekariyê yên hikûmeta Şamê de çêdibin. Alan li gorî agahiyan niha piştî ku ev xala duyemîn jî li ser rûyê erdê hat cîbicîkirin û hatin ketin xalên berê yên rejîma Be'sê de li gorî agahiyên ku me bi dest xistî di sibe dest bi xala ya li vê Gundên Kurdan ve wê bi paş de vegerin. Ev xala sêyemîn e, xala herî girîng e ku êdî wê têkeve meriyetê li gorî Pirsgirêk di pêwendiyê derket. Te got îro ev xala yekemîn bû, sibe li gor agahiyên te sibe wê dest bi xalek din were kirin. Ew baş nehat fêmkirin heger tu wê ji bo me û ji bo temaşevanan dubare bike. Ciwana min got. Alan, îro xala duyemîn bû ew jî bicihkirina wan di nava vê xala çarkoşeya ewlekariyê de ye ji bo meseletê entegrasyonê an ku îndîmacê. Sibe xala sêyemîn e, xala sêyemîn jî ew jî beşa eskerî ye. Bajar gundên Kurdan yê ku hikûmeta Şamê hatibû yê nêzî wê bibû wê bi paş divegere. Her wekî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê jî xalên ku ew lê bû bi pêş de çûbû wê ew jî vegerê ber bi xalên xwe yên berê ve cihê Kurda an ku bajar û gundên Kurda. Li gorî lihevkirinê wê ev peyman li ser rûyê erdê were cîbicîkirin. Sibe wê ev xal êdî têkeve meriyetê were nîqaşkirin. Her wekî Fermandarê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Birêz Siyamend Elî ji bo Ronayî TV tekez got, Meseletê kesên esîr yê ku niha di nava destê hikûmeta Şamê de ne û hin komên çete yên girêdayên wê gelek şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ ku li Dêrhafir, Tebqa û Reqayê niha di nava destê wan de ne. Li gorî agahiyên ku me bi dest xistî îro di nava vê civîna ku Niha têye lidarxistin li çarkoşeya ewlekariyê. Ev mijar xala herî girîng bû ku di nava vê civînê de dihate nîqaşkirin û tekezî li ser hat kirin. Nav ji wan xwestine, nav hatine hildan da ew kesên windayî û kesên girtî li cem hikûmeta Şamê yekser di nava vê lihevkirinê de di zûtirîn dem de di nava va çend roja de ew kes jî werin berdan. Alan ji xwe niha em li bendê ne wê ew kes 13 erebe, 12 an 13 erebe wê ji vê derê derkevin biçin cihê ku jê hatine. Tenê 90 kes û 15 erebe wê li nava vê xala çarkoşeya ewlekariyê bimînin. Di bin denetîma hêzên ewlekariya hundirîn de ne. Tu liv û tevgera wa wê tune be, ji çarkoşeya ewlekariyê dernakevin, ji ta em bêjin ji cihê xwe avahiya ku ji bo wan hatiye çêkirin dernakevin. Tenê hetanî ku ev peyman an ku ev lihevkirin bigihêjê serî xilas bibe û li gorî ji xwe berî niha jî Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Birêz Mezlûm Ebdî jî ragihandibû, piştî ku entegrasyon bigihêjê serî ev kesê ku li va xala jî wê vegerin cihê xwe. Nûçegihana me Ciwana Cuma gelekî spas te agahiyên berfireh derheqê derbasbûna hêzên ewlekariyên Şamê ji nava Qamişlor û gavên ku dê bavêjin bi me re biparve kir.